Li Koleja Perwerde û Binyad li Akrê li roja 14 Nîsanê de çalakî hatin darxistin bi helkefta salvegera Enfalê. Di van çalakiyan de wêneyên 105 şehîdên destê DAIŞê li ser tabloyan hatin nîşandan li sinûrê Akrê û Berdereş. Pêşekî 14 4 em roja ku newa geş bîn bînin Kurdistanê de ev rojeş rastî roja ku gelek nexweşe û reş bîne 14 4 karesateke gelek mezin e. Em hêvîdarên ji hikûmeta herêmê û Kurdistanê bû xelkî diyar kin û ev terorîsta û ev behsiya li nav biçin. Xwendevanên kolejê ku hin ji wan kes û karên şehîdan e, daxwazî hene û ji bo hikûmetê jî peyam hene. Vekirina pêşangeha xemên me sivik naket, belku em daxwaz ji hikûmetê dikin jiyana me bedel biket. Neya me bi tenê ya heme şehîdê şerê DAIŞê rastî me bab û bira û pismam me li dest dan. Nûke min ez xwe bêjim min kes nema ez tenê me mutalebe me. Ez wek birayê şehîd Cemalê em serbilindî bi şehîd bûna xwe birayê xwe. İnşallah dê berdewam bîn ser vê rêbazê çunkî xwêna şehîdî ca fêro naçît pêxemet axa pîroza Kurdistanê ye. Wêneyê Hucam Sûrçî ku bi serkirdê şehîdên destê DAIŞê tê naskirin. Akinciyê gundê Berdesûre bû li sinûrê qezaya Berdereş ku bi rengekî hovane hat şehîdkirin. Rast e hemû salek ke çardeh çar e ev pêşange û semînare bû roja enfalkird û şehîdkirina pêşmergeyên qahreman tîne vekirin. Bi sedan hinûke pêşmergeyê qahreman li navên hikûmetê Herêmê Kurdistan girîncî pê nedirawe û maaşê wan heta êsta neda. Pêwîst e li ser hikûmetê Herêmê Kurdistan ke ev pêşmergeyên qahreman malbatê wan nehêne lebîrkirdin. Malbatên şehîd û enfalkiriyan naxwazin her sal xema wan bihê nûkirin û dixwazin rojek bo desteserkirina caş û misteşaran bihê destnîşankirinê. Belê yek ji operasyonê here nexweş û here dijwar ku serê gelê Kurd hatî tawana enfalkirinê bû ku derheqê gelê Kurd hate kirin. Lê eva cihê nexweşhaliyê bû cihê wê yekê bû ku gelê Kurd pê xembar bibîn ew e ku destên Kurdan bi xwe di nava wê prosesê de hebû. An ku em şên bêjin bira bi destê bira hate enfalkirin. Lê ew caş û misteşarên ku dest hebû dê kuştina hawlatiyên sivîlên Kurdistanê cihê daxê ye ku heta niha nehatîne desteserkirin belku bigire di nava hîzbê û hikûmetê de pilewpayê mezin jî pê hatîne dan. Qezaya Akrê û Berdereş 105 şehîd û zêdetir dayneyên şerê dijî DAIŞê û çendîn pêşmerge birîndar û pekkeftî jî kirîne. Malbatên wan daxwaza xweşkirina jiyana xwe dikin ji Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan. Guhdar Zêbarî, NRT li qezaya Akrê.